Erê maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li kurdin mirin Kes ne li kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li kurdin mirin Kes ne li kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey mitrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvarbar, êvarbaş temaşevanên hêja, dîsa ez were me di xelekek nû de ez û te di ser qenata Peyv TV, qenata Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bi alîkariya dengên femînîstên Kurd, îro mêvana min jinek çalak e, şêwermendeke civakî ye, mamosta Ferha Xelîl. Tu bi xêr hatî mamosta Ferha. Êvar baş, spasiya te dikim mamosta Necah û spasiya Yekitiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd didim dikim ku va programê hêja bi alîkariya te û jinên din ê çalakvan dikin. Ez gelekî kêfxweş im îro bi we re bim. Spas. Serçava. Mijara me îro li ser penaberî ye, ser penaberiyê ye, ser bandora penaberiyê li ser malbata kurdî û bi taybet li ser jina kurd. Û em dizanin ku ev koçberiya ku çêbû, koçberîkek mezin piştî heger em navê wê bikin şoreş yan em bikin krîz, ev tiştekî din e, mijarek polîtîkî ye. Lê em dibêjin krîzek mezin di welatê me de çêbû û sedema wê krîzê Penaberîk mezin çêbû û milet koçber bûn. Heger di cihê xwe de koçber bûn, heger çûn welatê derdora, heger çûn welatê biyaniyê mîna Ewropa, Amerîka yan hemû qaratê cîhanê de. Bandorek mezin vê koçberiyê ser malbata kurdî kir. Û bi taybet ser jinê kir. Ez hêvîdar im tu ji min re temaşevanên hêja re tu bidê xuyanîkirin ev koçberî çi ye? Çi çi rengê koçberiyê ne? Spas xwişka Necah bi rastî ev pirseke gelekî girîng e. Yanî ez dixwazim hinkî wek vê dest pê kin zanibin ji bo çi koçberî çêbû. Weke wan em tev bizanin bes hin jî hene belkî yanî rewşê nizanin ji miletê Kurd ê ku ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ji 2011 de piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir û şoreş ket piştî çend meha ya ez bêjim piranî salekê ket warê şerê çekdarî de ji wê wextê de penaberiyê dest pê kir ji welêt û xelk hin bi hin wexta ku rewş bû zehmetî ketê dest pê kirin ji cihê xwe birevin. Ez karim bi taybet ser rewşa miletê Kurd xeber bidim. Ji bo ku hinkî zelal bi ji temaşevana re yanî bê gelek belkî bêjin Kurd herêma wa di tişkî pir xerab çênebû wek bajarê mezin yê Sûrî. Çima Kurd ji cihê xwe derketin? Ez. Karim bêjim Kurd ji berê dijî, ji berê şoreşê dijî derdiketin û diçûn ji ber ku zilm û zora rejîma Esed ya ji 50 salî di ser miletê Kurd û ew her tiştê ku hat serê wana ji îhsayê û ji gelek carî ew şixul bi dest wan nediket, ew ji birçîbûnê erdê wan ji wan hat stendin, nüfusa wan, nasnama wan hat ji wan stendin. Ev hemû sebeb bûn ku miletê Kurd berî 2011 jî birev be. Lê piştî 2011 miletê Kurd reviya ji ber ku şoreş ket wek me got ket warê çekdariyê. Herêmê Kurda de ez karim bêjim çar pêlê mezin hebûn yê penaberiyê. Wan pêla jî ez ê bi nav bikim ya jî ez ê sala bêjim. Pêla herî mezin ya ku dest pê kir 2012 de wexta ku ew grûpê ê îslamî hicûmî serê kaniyê kirin. Di wî wextî de gelek ji miletê me yê Kurd reviyan û hem di hundirê Sûrî de û hem derketin welatê derdorî Sûrî de. Piştî wêna pêla di dua 2014 de wexta ku Daeş hicûmî ser Kobanê kir û mixabin ew jî di encamê de hejmarê gelekî mezin yanî hin dibêjin giyan 160 hezarî ê ku derketin dervê Sûrî. Ji bilî wêna di 2018 de wexta ku Erdogan hicûmî ser Efrînê kir û Efrînê bindest kir, di wî wextî de jî hejmarek gelek mezin ji miletê me reviya û ya talî wexta hicûma Tirkî û ew mirtezeqên ê ku berê xwe navê xwe dikirin leşkerên azad hicûmî ser serê kaniyê kirin û girê spî ew di wî wextî de jî hejmarek gelek mezin derket û ew hejmar di wê wextê de giha 350 hezarî ku ji malê xwe û bajarê xwe derketin hem ji wan di hundirê welêt diman niha kamp hene 100,000 tê de ne di hundirê welêt de û hin jî derketin dewletê cîran ê Sûrî bi taybet Kurdistana Iraqê. Ev hejmar hemû yanî hejmarên gelek mezin û di nav wa de piraniyê wana jin û zarok in gelek jin jî mixabin yanî heta bê mêr mane bê zilam mane ji ber zilamê wana yan jî yan nikare derkeve yan jî gelek jê tev tevgera siyasî bûne gelek tevgera weke PYD bûne û Qesedê û biwar kar dikin ji ber wilo jî jin gelekî a herî bêtir zehmetiyê dikişîne hem di hundirê welêt de û hem di dervê welêt de. Yani karin bêjin di wexta hin bêjin çima wexta ku derdikevin ana me got piraniya wana yê derdikevin dewletê derdora Sûrî meselen derdikevin Kurdistana Iraqê ji Kurda. Hin henin hejmarin yê ku derketin Lubnanê, Urdunê ya jî Tirkiyê. Jixwe yani Tirkî jî gelek Kurd lê yani derbas bûn hem ji Kurdistana Iraqê û hem di Babil Hewa re derketin ji ber ku ew deriyê Nenqeba Qamişlo û Sêvînê mixabin piştî 2011 cih dihat girtin ji bo ku Kurd tevlî şoreşê nebin ya alîkariya hevdû nekin ji ber wilo jî Kurd heta ji Kurdistanê jî diçûn wir ji ber ku gelek jê diçûn wir heta ku karibin ji wir derkevin Ewropa yan jî li wir dijîn ya malbatê wan li wir hebûn. Ew malbatê ku derdiketin bi rastî yanî ji warê gelekî jiyan li wir zehmet bû li welata ji ber gelek ji wan di kampa de bûn cih bi dest wan nediketin. Helbet wexta ku yek ji mala xwe derkeve û her tiştê xwe dû xwe bihêle ew tiştê herî zehmet e. Lê ji bilî wilo jî wexta ku herî ca têkeve jiyana kampa ku av tune ye, insan ne azad e, malbat hemû di konekî biçûçik de ye, li wir de yanî pêdiviyê jiyanê gelekî bi zehmetî tê eminandin û bi ser de jî hê yanî jin ewa jina ku li welêt meselen mumkin e xwendevan bû, karker bû, wexta ku çûwa welata xwendina xwe û karê xwe û her tiştê xwe winda kir. Û wexta ku xwest carekê di ku têkeve sûka kar de û kar bike, helbet ew karê wek ku xwendina wê li gorî wê bi dest nakeve. Çi karê ku bi dest ket bes hema ku jiyana xwe zarokê xwe pê derbas kir, malbata xwe kir û ew tişt jî jê re ne tim rehetî dihat. Mamoste Ferha saet xweş em ê werin ser van weke gotî rewşên xirab yê ku penaber yan yê koçber tê re derbas dibe em ê em ê werin ser wê mijarê û em ê bi kûranî û bi zelalî em ê ser biaxivin. Weke ez zanim tu 27 salê te îro tu li Ewropa dijî. Te zû de tu hatî welatê biyaniyê û te xwe ava kir, tu berê muhendîsa zîraî bû, tu hatî vê derê te xwendinek kir, dî kir. Xwestka te ji temaşevan re temaşevana re te xwe bidê xuyanîkirin, te wek jinek kurd te li vê derê di vê welatê biyaniyê de te xwe çav xwe ava kir, te çi kir, te çi nekir, tu bêhtir tu xwe bidê naskirin, da em bikevin wan mijarên dî de yên mijarên penaberiyê û weke gotî bandora wê nake ser malbata kurdî û ser jina kurd. Spas. Temam min nedixwest xwe bikim nimûneya penaberiyê lê mixabin yanî ez jî belkî 27 sala ez jî ji welatê xwe penaber bûm. Belkî gelek bêjin wî wextî şer nebû. Rast şerê çekdarî nebû lê wek hûn dizanin yanî şerê rejîma Beis li ser me weke Kurd di her derê de hebû. Di xwendinê de hebû, di dibistanê de hebû, di kargehê de hebû, li her cihî hebû. Ji ber wilo jî em jî berî 27 sala derketin û ez û mesela zilamê xwe û sê zarokê min jî hene. Ez muhendisa zîraî bûm li welêt, min kar dikir wexta ez hatim vir. Mixabin yanî nema ew derfeteyî wek tiştê ku niha min got yanî xwendina min î wek hendisa zîraî min nikarîbû ez vir bi kar bînim. Ji ber wilo min carek dixwend û ez bûm şêwirmenda civakî û ez vî warî dijî karê min î pisporî jî weka şêwirmenda civakî li vir ez kar dikim û ez seroka enstîtuta ya ku alîkariya zarok û malbata dikin ya ê pirçendî Yanî ez bêtirê wêna bi gelê biyanî re dişixulim û di vî warî de jî ez yanî kar dikim karê pisporî wekî di jî ez seroka komela jiyan im ez ev jî karekî karê tewî ye dijî tundûtûjiya ser jinê ez di vê dijî kar dikim ev her du karê min ê hem ê pispor û hem yê din e. Yanî ez nabêjim ez jineke serkeftî me ya wilo bes tiştê ji min hat min xwest ku ez fêdê ji van derfetê ku li vî welatê hene ez fêdê jê bikim û ez ne jineke rûnêm û alîkariyê ji dewletê bistînim û ez bêjim ez li vir karim jiyana xwe derbas kim û ez giham vir ez giham xelas ez ê li vir bisekinim. Rastî jiyan Divê mero tim û tim tê de tekoşînê bike xwe pêş xe, fêdê bide xwe, bide miletê xwe, bide yê derdora xwe. Te dibêje ez ne serkeftî me lê ez dibêjim tu serkeftî û tu simbolekî ji û çi jineke ku kar bike û ber xwe bide û têkoşînê bike û karibê derfetên ku bi dest destê wê werê wa derfeta bixê xizmeta xwendinê de yan kar de yan xizmeta miletê xwe de heta xizmeta xwe bi xwe û malbata xwe yî piçûçkî ya ku ew tê de ew jî bandoreke mezin ser malbata mezin dike wek civakê. Li gorî karê te û zanyariyên te di karê te de wek şêwermenda civakî. Va çendê salê ku tê kar dike bi dezgehên em ê bêjin Elmanî re di welêt de di welatê Elmanya de û ya di duwa jî wek komela jiyan ya bi taybet dijî tundûtûjiya li ser jinê tê kirin û li ser zaroka tê kirin ez ê bêjim te xibrek mezin bi dest xwe xist. Li vê derê em mijara me bi taybetî rastî ser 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 penaberiyê yan koçberiyê ye. Dema koçbe ev ev penaberiya ku çêbû, ev koçberiya ku çêbû hişt ku gelek mêr ji welatê xwe koçber bibin, werin welatê biyaniyê û jin û zarok şûna wa bimînin. Heger şûna wa li welat bimînin yan jî şûna wa nake me bijin welatê derdora weka weka Tirkî, weka Kurdistanê, Herêma Kurdistanê an jî em bibêjin belkî li Libnan bin wa welatê derdora bin ev jin tenê dimînê ew û zarokê xwe. Gelo çi bandora vê vê tinebûnê, vê penaberiyê li ser vê jinê got dikaribe ji me re ser vê mijarê biaxive û zanyarên bêtir em ji temajevana re em bidin xuyakirin. Spas mamoste bi rastî yanî penaberiya berê wexta ku em ji welatê xwe derdiketin em rast û rê dihatin welatê Ewropa yanî ya jî hinek diçûn Amerîka û Keneda wan. Lê niha mixabin ji ber ku rewş ne wek wexta em derketin wek me berî niha got ji ber ku şer heye ji ber wilo yanî her yek dixwaze bireve bike cê emanê cê ku xwe û zarokê xwe biparêze. Û ji ber ku ew cihê wek meselen wek me got Tirkî, Libnanê, Urdunê nabe cihê yekî yanî heta li Kurdistanê jî zehmetiyê miletê me gelek hene. Ji ber wilo yanî her yekî yan jî bêtirê xelkê dixwazin ku bikin dewletekê a min yekê ku meselen jiyana wana ne di zehmetiyê de be her û her û ew welat jî bêtirê wê na Ewropa ne bi sebeba qanûnê wa û nexasim yanî salê taliyê di 2015 wan de gelek yanî wek bê alîkarî çêbû ku milet bê. Ez karim bêjim mamoste Necah hinkî ez wilo tiştê xwe dixwazim wek bê ji bo miletê me zanibe yanî penaberiya xelkê ku hatin Ewropa çawa bû. Yanî ev jî wek me got wexta cara ewilî ku çawa ji der ji welêt derketin dervî welêt ez karim ez weke kesk li Elmanya ez karim bêjim miletê me wexta ku hatin Elmanya bi çi rengê hatin. Destpêkê 2011 de ê ku karîbû xwe bigihîne xwe digihand. Piştî wê na ew pêla pêşî ku hatin yekayeka dihatin. Piştî wê pêla didwa ku hatin Elmanya 2013 heta 2014 li vê dekê weke qanûnek derket ku her yekî karibe yanî karibe malbata xwe bîne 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 Elmanya. Geleka malbatê xwe anîn û hineka jî meselen nikarîbû yek meselen malbat hemû bê hin dihatin û hem li wir diman. Yani dem, wê demê de gelek mesela jin dihatin mêr dima ya mêr dihat jin dima. Pêla sisiya pêla 2015 bû wexta goriya Belqan dewletê Belqan vebû wê wextî yanî pêla herî mezin bû. Ez karim ji te hinek hejmêra hejmara bêjim bînarim bêjim îro min li hejmarê ê dewleta Alman nerî mesela di 2000 de berî ku şoreş dest pê bike. Hejmara miletê Sûrî bi giştî yê ku hatin Almanya û piraniya wa wî wextî Kurd bû ji ber xeyrî Kurda ji xwe heqê cûyê neda nedan wa dewleta Alman 1400 kes bû di salkê sal. Di 2015 16 de 15 16 de hejmar ya 700 hezar û hinekî 700 hezar û hinek Sûrî gihan Almanya. Di nava de yanî hejmarê gelekî mezin ku nebêjim nêvî Kurd bû. Niha piştî ku ew qanûn sekinandin ew kesê ku hatin malbata wan nêvî ma nêvî hat vêdê îja malbatê xwe bi dû xwe tînin. Ji ber xelk nema karin wê yer bên bes yê ku malbata wan li wir mayî bi dû xwe tînin. Hejmara 2019 dora yanî 139,000 bû. 139,000 ji miletê Sûrî, Kurd û Ereb di 2019 de hatine. Ev kesê wexta gotin digihê vê dekê û nêvî li vir dimînin nêvî li wir. Yanî zehmetî gelekî mezin dibînin. Ew bêtirê wan mesela mêr li Almanyayê û jin û zarok li Kurdistanê ya li Tirkiyê ya li welêt e. Gelek dimînin bi malbata zilamê xwe re û li wir gelek zehmetî derdikevin. Gelek di nav xwe de zehmetî derdikevin, feqîrtî heye, nikarin xwe xwedî bikin, jin bi tenê dimîne, jin mecbûr dibe karê zehmet bike, karê mêr û jin dike, ê ku derdikeve ji derve jî dike. Rastî wexta yek li welatê xwe bû karê xwe dike me hema li welêt kar dikir em hero dirin û tên karê xwe zehmetî tune bes wexta tu li welatê penaberiyê bû tu here yanî heta Kurdistana Iraqê jî mixabin yanî ew danûstandina wa bi jina Kurd re ya Kurda ku ji Rojavayê Kurdistanê hatiye ne li wê mistewa ku lazim bû yanî bi çavekî gelekî biçûk li wan dinarîn û ew kêm didîtin wexta ku diçûn kar dikirin. Yani destpêkê di gelekî tiştî tişkî nexweşik didîtin heqê jinê digot here kar bike. Piştre ez carekê ez çûbûm Kurdistanê min jinên dîtin yê ku dikanê cila difirotin. Min ji wan got hûn zehmetî nabînin ji Rojavayê Kurdistanê. Min got hûn weke jin zehmetiyê nabînin wexta hûn li vir kar dikin. Ez dibînim ez dirim bajarê ê Kurdistana Iraqê yanî jinê wa gelkî wilo xwe veçêrin û ew xwe gelkî dûr dûr dikin û ew got berê got me gelek zehmetî dît lê niha piştî ku em yanî dibînin em wek nimûna jinên serkeftî ne got ew jî niha ji keçê wa û jinê wa dest pê dikin dixwazin kar bikin û ew jî kar dikin. Rastî ev nimûna yanî baş bû bes ne hemî carê wilo baş e yanî. Ew jina ku zehmetiyê dibîne û mêr wexta ku digihê dewleta Ewropî cihê amin gelek yanî ne her kes wek hevdû ye ez nabêjim ser heme mêra bes gelek hene malbatê xwe mixabin ji bîra dikin û ew guhdana ku lazim û alîkariya ku lazim bi wan re bike nikare bike û yan jî meselen hetanî ku wek ev bêje malbat bi hevdû bicivok bi erebî dibêje lem şemil çêbibe gelekî dirêj dike û di wir de gelek pirsgirêk derdikevin. Yanî ji wa pirsgirêka ez ê hinka bêjim ne ser her kesî bes hin hene ê ku hatin vê de jinê wa gelek sala nekaniwa di vê navê de hevalên wan çêbûne. Têkilîn wan êdî çêbûne. Ji wa re nema gelekî muhim jin bê ya neyê. Wexta ku tê jî mesela Yani mamosta Ferha mebesta te yani hevalê way jin çêdibin. Hevalê wan jin çêdibin. Hevalê way jin çêdibin û jinê wan li welêtin yan li cihê penaberiyê na me bêjin Kurdistana Sûriyê, Iraqê yan li Tirkiyê wan dirin. Yanî mixabin gelek tên ji ber ku miletê me wexta tê ez gelek carî dibînim ji ber ku karê min jî gelek carî ez weke weke terceman jî kar dikim û ji dirim mehkema û ew ez gelek carî dibînim ew kesê ku ji cem me hatiye ji welatê me tê û tiştik serê wî de yê li Elmanya her tişt çêdibe li Ewropa her tişt çêdibe ez li wir dikarim çi têkiliyê bikim, bi çi jinê bikim, bi çi jinê re ez têkiliyê bikim, ez çawa bikim. Ev fikre serê wa de wexta tên vir mixabin gelek dikevin şaştiya heta yê bi jinên jî dikevin wa şaştiya de. Helbet wexta ku jin bê û vî tiştî bibîne wê qebûl neke. Ya wexta neyê jî û bibîne ku zamê wê nema guh dide wê zarokê wê tenê dihêle ew zehmetiyê ku jê re derdikevin Li welatê biyanî ya li welatê derdorê yanî welatê me ji wê re jî ev tiştekî gelekî zehmet e û gelek problem derdikevin. Yanî ez meselen jinik me alîkariya wê dikir zilamê wê nehatibû bes ew zarokê wê şandibûn û wexta hatin giyan vir 2015 ew sê keçikê wê bûn piştî wê na bi çend meh derbas bûn sê meh derbas bûn Di bedêla ku şixulê xwe xilas bû bê bikihê wek ku wî soz dabû telaqa wê şandibû min te berdava min ji xwe re jinek di anî. Yek di zilamê wê hatibû ew li wir mabû li cem mala xezûrê xwe bû wê zehmetî gelekî dikişand cem mala xezûrê xwe. Mala xezûrê nedihiştin ji biniyê derkeve, nedihiştin têkiliya bi mala bavê xwe bike. Ji wir ji wê dûrê navê jinê jina zilamê wê de Zilamê wî ew berda ser telefon û piştî demikê erê piştî demikê wê na bi zehmetî û xwe dexîlî wî nakir ji bo ku wê zarokê bigihîne vir û ji wir wê rewşa xerab xilas kir. Ew carekî de anî yanî hem ji alîkî de miletê me em dibêjin meselen piraniyê misilman e û dibêje Yanî yekî ku jina xwe berda nema çê dibe veger û ji aliyê din jî em dibînin tiştê ku di heyata me ya rojane de çê dibe mixabin yanî gelekî dûrî weqa dijî tiştê ku em dibêjin. Yanî ev çend nimûne min ji te re anîn mamoste ez Erê ez Na ez dibêjim ev warekî gelekî zehmet zehmet e rastî ji ber ku Zehmetiyê ku ev jina ha bi va zaroka re dikişînê gelek gelek astengiya dibînê. Yek ji wana kê bi malbata xwe re bê heke malbata mêrê xwe re bê yan jî bi zarokê xwe re tedî wilo carna dirêj dibe ew zarokê biçûçik digihin wî sinil muraheqa yanî zarokê wê gelek xwestekê wa zêde dibin pere têrê nakin yan jî çawa civak xwe bi çavekî dî li vê jinê dimeyzênê hemû tiştê wê nake weke gotiye em ê bi kurdiya xwe yî gewr bêjin her tiştî wê nake ser wê mehsûb e. Di vir de ew dexta nefsî lê dibe ew dexta lefzî lê dibe bi hemberî wê nake zilamê li welatê biyanî ew jî bi tenê dijî lê mixabin gelek jî em nabêjin piraniya wa deqena mêr hemû nebêjin wele îro em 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 deriyê şer li wat vekin na em ne vê rengî dibêjin em dibêjin problemên hene rastî jî gelek jî hene pişta xwe din jinê xwe heger pera jî bişînin pere ne hindik ji war dişînin ev jina hat kevê bin bandoreka zehmet da rewşeke xirab têr dijî ev dihêlê wextê dema em ê em ê piştî wê re ser biştexilin jî mamosta Ferha. Ser bandora van tişta piştî ku digihê vê derê ne her tişt berdanê rastî bi dawî dibe. Lê rengê penaberiyê jî hene. Te niha kerem kir te got dewletên biyanî wek dewleta Elman yasak derxist her kes karin ez ê bêjim ehlekî min li vê derê ez karim ser navê xwe ehlnê xwe bixwazim. Ez xwe bi yek jê malbata min bi vî rengê min hatin. Yanî ez û aîla xwe bi vî rengê hatin. Biraziya bavê zaroka ji me re ewraq çêkirin, kaxezê me çêkirin. Em hatin vê derê. Lê gelek jî hene bi riya tehrîbê tên. Yanî muherib evê ku xelkê direvênin, baz didin û wa dihênin yan jî di riya em ê bêjin Libnan de bê yan riya Yunan bê ev zehmetî gelek hene. Ji xeynî ji xeynî zehmetiyê ku ku miletê me dît di xinqandinê de di behra weke gotî derya îca de û gelek êş û êş û azar kişandin rastî hestê me hemû pê êş e. Lê ev ev pîreke ha, ev jina ha, ev jina bi zarokê xwe ve. Muherib çi tînin serê wan e? Ez dibêjim zaniyê rê tê ser vê meselê hene heger dikaribê tu bidê xuyakirin. Spas mamoste. Erê bi rastî yanî wek heta niha me zehmetî gotin yê wexta ku jin û mêr hê dûrî hev in. Yanî yek ji wan welatê penaberiyê ê dûr û yek ji wan welatê penaberiyê ê nêzîk in. Ji ber ku bi rastî gelek carî meselen Kurdistana Iraqê ya jî Libnanê ya jî Tirkî ew wek pirikê bû yanî miletê me lê dima heta ku digihan hev li Ewropa. Yanî yê ku karî bû ne her kes tevê. Yanî ew heta ku miletê me yanî jin û mêr digihan hevdu malbat digiha hev çiqas zehmetî didîtin. Ji wa zehmetiya zehmetiyê ê ku meselen van kesê ku biryar diewtanê. Weke berî niha got min got ez carê yani wexta ez dirim tercemaniyê min dikim meselen ji nav wa ez ê nimûnakê bêjim nimûnakê tenê yani ji bo min zanin çiqas zehmet e û wexta ê ku dibêjin Na wela jin giha filan welatî ya filan cihê ku azad û pere hene û her tişt hene ma nayê na nema mêr jê re lazim in. Ne ev tişt ne rast e eva na dixwazin yanî em nizanim yanî henekê xwe bi xwe bikin ya bi me bikin ya bi civakê bikin. Sebebên ji wilo gelekî meztir û kûrtir hene. Yek ji wan nimûna Nimûne malbateke hatin li berî 2015 bû li Yunan man û nema karîbûn hemû rê bi wa qut bûn perê wan neman her tiştê wan nema. Malbat hemû bi hev re bû mêr û jin û zarok. Têkilî bi bi qaçaxçiya dikirin ê ku wa bînin. Ew qaçaxçî xwe hêdî hêdî bi wa dikirin heval û çi ji wa dixwestin rebena dikirin beş ji bo ku hinka ji wa ya teva bigihînin Ewropa, bigihînin weke ereb bêjin bir el eman. Di nav wê de têkilî bi qîza wan çêkir. Xwe kir hevalê qîza wan. Qîza wan 16 salî bû. Yani belkî kes behwer nekir bi ser cem polîsa û di tehqîqê di warê çêbû ji ber ku dengê wana û her tişt ji ber ku ew ê qaçaxçî di bin kontrola polîsê Elman de bû û ew girtin û kirin hepsê dijî. Ji nav wan tiştê ku dikir Wexta ku bar diştexilî, digot ez ê filan rojê bêm bera qîza we hazir be. Diçû bi qîza wa re şevikê radiza yek ji wa digihand Elmana, Elmanya. Piştî mehekê carkê de yek di digihand Elmanya. Yanî ev tiştekî mixabin yanî wek tu bêje dervê hidûdê însaniyetê ye lê hat serê xelkê û ji wilo xerabtir jî hat serê geleka. Ew ê ku di avê de fetisîn, ku li ber avê çûn Ma ew tiştekî rehet bû gelo? Ew zarokê ku ku nav û dengê wî derket alan li kurdî yê ku li li ber avê dîtin. Yanî mixabin demîrê vê yanî civaka navnetewî naheje, naleqe, tev nagerin heta ku ne tiştin wilo mezin bibînin. Zanî li gorî îhsaîkê ku îro min xwend di sala 2015 tev tenê li li cem cezîra Lampedusa a Îtalî 700 însan di wê salê de di avê difetisî. Bes ew her 700 însan wexta ku difetisî rojekê derdiket ser medya cîhanî roja di winda dibû xelkê her kesî ji bîr dikin. Kesî nedigot ji bo çi ev hatin çi digerin lê wexta ku alan li kurdî çendikê rojnamevan suretê wî bela kirin bi milyona 3 milyon. 3 milyon carî ew sûret derketiye ser medya alemî a cîhanî. Yani tiştin hene bi rastî mixabin gelekî mezin in tê serê me bes em derza yani zehmet me rojê digirê em mixabin. Ji ber ew jina ku vaqa zehmetiya digihê wexta ku digihê welatekî amin weke ez bêjim Almanya ne mana wê her tiştê wê na wilo bi rehetî jê re ber destê wê wê bike. Wexta ew jin digihê tiştê pêşî ku digihê ew sûretê xweşikî got serê wê de ser Ewropa bi wêna yani derbeke gelekî mezin dixwe wexta got tê wê têkeve ku wê têkeve hayimê. Ew hayim a ku navê hayim e ew eynî kampa ku wek kampa dowîz e. Rast ne kon e weke wê ye. Odake yan ne odake destpêkê wexta dihatin em çûme alîkariya wat kir ew salê mezin yê cihê ku cihê werzîşê ê ku ê medresa bû ya wilo ji ber ku cih teng bû sed insan bi hev re dikirine û textê wan tenişta hevdû bû. Divê bû malbat ji xwe re bi çarçefekê ya bi tiştekê. Ew sed me tenê ji yani ji malbatê tevir bes jinê re bi şeklekî taybet zehmet e çawa jina Kurdî wilo ku cilê wê û her tiştê wê û hişmeta wê na wê cilê xwe biguhere wê her tuwaletê wê serê xwe bişo wê adê filan tişt filan tişt wê di nav heqas millet de be. Piştî wê na yani wexta gotê belkî li milletê derdorê Sûrî hema zimanê wa zanîbû gelek carî. Li vir ziman jî nizane. Her tiştê wê na dibe ji sifrê dest pê dike. Xwendina wê, zanebûna wê, her tiştê wê. Û ya din jî yani têkiliye bi milletê Elman re ne yani ne rehet e. Warê civakî de milletê me û milletê Elman gelekî dûrî heve. Milletê Elman xwe bi xwe dûrî heve û ji tew milletê me. Û yê vê taliyê hatin yani ew gotina heta carna zaroka vedigeran digo Flüchtling. Yani Elman wexta dibêje Flüchtling, wexta dibêje penaber. Gelek hene ê ku dijî penaberanê yani ne wilo bi rehetî ku giya jin ya malbat giha Ewropa ya giha Almanya manayê ket cinnetê de. Ne wek ku wilo milletê me wilo dibêjin a giya wê dekê pere û her tişt hene. Yani ev tiştekî rehet tune lê ew zehmetê ku kişandine ew dihêle ku jin biryarê carna hişk bistîne. Rasta niha penaberî dema wextê ku çêbû tenha nimûne got nimûneke gelekî rastî baş e zanyarî ser çêbibin lê nimûne nedî jî hene ez bêjim wilo bîbextî gelek tê de çêdibûn. Yanî gelek jê digotina mal dihatin vê derê kaxizê wa çênew dibûn wek em bibêjin li mişemil mecbûr dibûn pêdiviya wana kê gelek hebû ku ev zarok û ev jin biriya qaçaxçiyê werê. Lê mixabin piştî dihatin vê derê heger gotinek hatiba gotin yan bi kesnî xerîb re hatibara dibû sedemek ku ev jin û mêr nakokî di navbera wa de çêbin dev ji hevdû berdin. Gelo ev rewşa ku jin mecbûr bû kete tê de ku zarokê xwe racê zarokê xwe birevênê û ew jî xwe bigihênê zilamê xwe xwe xilas ke ji va wê rewşê xirab ku çêdibûn li va welatê biyanî yê heger di welat de heger di welatê biyanî ê nêzîkî welat ê nêzîkî Sûrî. Gelo ev nedibû tundî du ser wê nake. Mecbûr dibû vê tiştê bike û bi gotina zilamê xwe herdû re herdûka biryara xwe daye, lê mixabin ev riyê penaberiyê yê zehmet, ew yê qaçaxçiyê zehmet çiqasî tesîra wê nake kir ser jiyana wa yan ser wê bi xwe. Rast e mamoste ev ya tundetûjî tê û tundetûjî mezin e jî. Ma tu yek ji welatê xwe derkeve tundetûjî ye. Yek her welatê cîranê xwe tundetûjî ye. Zilamê yekî dest dev ji yekî berde tundetûjiya herî mezin e ku ew civaka tu tê de ya ku ji te re biyanî ye hemû yanî ne bi wê rengê wexta tu ji welatê xwe û tu ji cihê xwe hatiye. Ji xeynî wî wexta ku tu dikê welatê ku ew mesela armanca te yî tu bigihê û tu fikirî ku ew de cih herî baş e heta tu digihê wir ew qas zehmetiyê tu dibîne û ew qas tengasiyê ku tu dikevê tu dikê wir jî tu dibînî ku li wir jî yanî ne cinet wek ku gelek dibêjin ya jî gelek binav dikin. Tu dikê wir tu dibînî yanî heta jinê me nî ku li welêt akademî bûn hatin vê dekê pir pir ku karek kirin wê herin karekî li restorantikê bikin wê herin karekî yanî piştî çend sala ku dielimin ziman wê herin cihekî zaroka bişuxulin. Yani ew cineta ku tê gotin ser tune pişt li vî welatî welatekî gelekî bürokratiyet lê heye yani te herî kûdekê alîkarî ji te divê divê hinek te re bin divê hinek ziman zanibin divê mesela yê ku hatin carna jin bûn mesela heta ku zilamê xwe gihandin xwe wan jî gelek zehmetî dîtin divê xwe bavêje vî xwe bavêje vî wer bimire wer alîkarî em bik heta ku malbatê xwe giyandin hevdu heta ku hinekî ber xwe dîtin. Îja wexta ku malbat digê hevdu helbet zehmetî gelek berî wê dîtine hem li welêt hem li derdora welêt hem dirê de hem wexta ku dikê vir piştî ku dikên bi gelek tişta mesela wek me berîn haka got yanî dibînin mesela mêr li vê dê ziman elimî ye hinkî bi ser ketiye jin wê bê wê bimîne di malê de bi xwedîkirina zaroka dakeve û bi karê malê derkeve ew derfet tuneyê ku derkeve xwe fêr bike ew derfet tuneyê ku derkeve kar bike û gelek carî mixabin yanî mêr vî tiştî bi kar tîne dijî jinê. Yani jina ku li welê dişixul wexta gotê vê dê gelek carî zamê dibêje dê tu ziman nizanî û li vê dê herî şehda te tu nikare kar pê bike bimî li malê zaroka xwedî bike tu bibînî zarokê pey zarokekê tînin û tenê divê wa xwedî bikin û bimîn girêdayî di malê de. Helbet ev welat welatin welatin pêşketî ne derfet lê hene jin kare xwe pêş xwe. Rast şehda wê çû her tiştê çû kare ziman fêr bibe kare mesela kar bike kare xwendinê bike yanî vê dê yek nabêje wala emrê te hev qas nema çê dibe tu bixwîne. Na derfet heye tu kîja emrî de be tu xwendina xwe temam bike vî welatî. Te diplom stendibe tu macistêr li vir xilas ke. Te nexwendibe tu li vir xwendinkê bike. Sefa niha te re xwendinkê bike ku sefa niha pê di dest pê dike. Ev derfet tim li vir heye û însan kare xwe pêş xe. Çima wê meselen jina Kurd wexta gotê û mêrê Kurd wê alîkariya hevdu nekin ku bixwînin, xwe pêş xînin û wexta ku yani bera her kes di baweriyê de wexta ku jina Kurd jin bi serkeftî be wê malbat hemû bi serkeftî be. Yani bera yek nebêje mêr jî bi serkeftî bû mal helbet mêr jî bi serkeftî be. Bes ku jin ne serkeftî be gelek zehmetî û astengê malbatê derdikevin. Mamoste nimûnakê ji te re bêjim ev malbatê ku zû de hatine malbatê ku zû de hatine yê ku dê û bavê wana yanî berê wexta yek dihat ev derfet wek niha tune bû ji kesên niha penaberê ku ji Sûrî hatine ku cih de ziman bielimin û kar bikin û xwendinê bikin ev alîkarî tune bû. Berê bi 10 sala me em mero dima ê ku bi me re hatin 10 sala diman heta ku nih mafê rûniştina li Almanya distendin. Gelek tişt wan diçûn. Îca ew mêr û jinê ku li malê man û alîkariya dewletê stendin û xwe fêr nekirin, niha zarokê wan li vê dê bûne mesela xwendina giyan xwendina bilind. Gelek ji wan ew ca xwe bavê xwe nema ji hevdu fêm dikin. Ji ber ew nema zanin Kurdî biaxivin û dê bavê wan jî nizanin Almanî biaxivin. Ji hevdu fêm nakin. Malbatê ku ez alîkariya wan dikim carna dê û bavê wan dibêje tam mamoste tu karî ji kerema xwe re ji me re bitercimî zarokê me ji me fêm nakin. Bi Almanî ji wan re ji bo ku fêm bikin. Ji ber wilo wexta ku jin xwe fêrî ziman bike, wexta ku jin bixwîne, wexta ku jin derkeve, wexta ku jin di civaka Almanî de ez bêjim îndîmac bibe, ew jin kare bêtir alîkariya malbata xwe bike, kare bêtir zarokê xwe fêm bike. Ma ne zarokê te wê herin dibistanê Alman e. Wê bi zimanê wa fêr bibin, wê adetê wa fêr bibin, wê her tiştê wa fêr bibin. Çawa tê karibe wa zaroka fêm bike wexta ku emrê wa bû 14 sal, 15 sal, wexta ku ketin emrê ku em dibêjinê bi erebî murahiqa. Di wê emrî de yanî ku dê û bav ji wan fêm nekin û ku dê û bav ji hev jî fêm nekin, gelek mêr û jin hene bi hev re dimînin, lê mixabin yanî hev re nemînin baştir e gelekî ji zaroka re. Zarok digê emrekî nema kare tehmûl bike wê konflikta wê şer û pevçûna tim û tim nav dê û bav de. Ew ê ku dibêjin ez ê te tehmûl bikim jiyana min te re cehnemeyî zê tehmûl bikim ji bo zarokê xwe. Zarokê wa digihên emirkî nema zarok wa tehmûl dikin. Heger ku ew dev ji hev dû bernedin zarok dev ji wa berdidin. Ez ê Mamosta Ferha Mamosta Ferha tu. Tu li gorî karê te, li gorî zanyariyên te weke şêwermendeke civakî te gelek têkilî bi di malbatên Kurdî re kirine yanî tu bûyî wergêr yanî terceman problemê wa ji nêzîk ve te dîtin û te te xwendin û te te ji vî alî ve yanî ê wan te digota van dezgehên fermî û ez dibêjim belkî şêwermend bûyî jî bêhtirîn di gelek problema de. Tu dibêjî ev ev sedemê min va nakokiyê ku çê dibin. Piştî jin û zarokê xwe digihên vir. Piştî mêrê wê weke gotî çend salekî li vir maya, fêrî ziman bûya, fêrî civakê bûya hinekî belkî kar jî dike lê ev jina hatiye jineke erê di welatê xwe de çav bal bû, erê xweyî xweyî belkî kar bû, xweyî şehdatê camiî bûn lê hate vê derê. Hate vê derê çi astengî dî, çi tişt li pêşiya xwe dî, çi ew astengiyê ku dêlin ev nakokiyê ha çêbibin. Heta ku ew ew mêrê xwe dûrî hevdû bê yan jî em bibêjin digihê digihê berdanê. Ez dikaribê tu ji va va nakokiya te bidê xuya kirin. Yani ev tiştê ku me gotin heta niha ka hemû nakokî bûn. Yani bes bêtirê wê na yani bêtirê wê na nakokî ku di nav jin û mêr bi xwe derdikevin. Yani helbet ê civakê nakokî ne, ê gotirê di dibîn nakokî ji welatê xwe tiştî bi xwe re bes wexta ku ku mêr û jin nikaribin bi hevdû re yani ez bêjim tefahumê bikin, nikarin xwe li ber hevdû xin. Nikarin ji hev re bêjin ez çi ji te dixwazim, ji bo çi problema min te heye. Wî wextê ev nakokiya herî mezin e mamoste. Ez gelek carî yanî malbat ê ku ez alîkariya wan dikim ez ez dibînim bê çi rengî bi hev re didin û distînin. Yani wexta ku tim û tim yek li jinê binare tu çûçik e. Tu nikare bi ser keve. Tu nikare fêr bibe. Tu nikare derkeve. Tu nikare wek min trimbêlê xweşik bajo. Yani ev tiştana wexta ku tu rojane ji jinê re bêje. Wê jin çilo bi xwe bihesî, wê çilo baweriya wê bi wê bê. Wê çilo karibe meselan derkeve nav xelkê û biştexile û bêje wala malbata min jî wilo yî wilo yî û ez û zilamê xwe hev qasî bi hev re bi kêf in û hev bi hev re ser bilind in. Yani ev tişt nabe mamoste. Nexasim ê ku nû digihên vir ev yani bêtirîn pirsgirêkê derdikevin heta ku jin û mêr hevdû berdidin şans nadin hevdû. Yani çilo ji te re bêjim mesela wexta ku dikên yani gihan hedê talî ji zehmetiyê û ji êşê û ji dilmaniyê dikên vir bawer nakin bêjin em gihan vê dekê yani temam bedêla ku bêjin ez gihan vê dê ev tiştê berê çû zehmetiyê berê hemû çû em ê biçûn xwe dibihêlin em ê li hev re rûnên çi ji me re baş e ji malbata me re baş e zarokê me re baş e em ê bikin na gelek ji wan mixabin dikevin şaşikê şaşitî jî wek ku gelek dibêjin a jinê ye ne rast e gelek carî ev şaşitî mêr dike bes tiştik tenê li mêr zehmet tê wexta ku jin carekê dawa berdanê dike ji ber ku li welatê me bi sedsala mêr fêr bûye ku ew jinê berde yani di cihekê de heta tu hûn zanin jî sunda mêr dibêje bi telaq û ew sunda wî na ku derew derket jina wî jê hat berdan yani bi vê rehetiyê elimî jinê berde ya dê û bavê wî tişkî bêjin ya hevalkî wî na ya ji pîreka xwe aciz bibe û bê min te berda pîreka wî bê emrê ya her mala bavê xwe wê bê min te berda ê wexta ku tê vê de dibîne ku jin jî ji mafê wê dawa berdanê bike û belkî bike jî ew tişt bê zehmet tê ne bûy tenê bi civaka me hemûyê zehmet tê civaka me nî a li Ewropa û a dervî Ewropa bi hemû zehmet tê ez dibînim ser medya civakî bê çawa hicûm ser jinê çê dibe ew giyan Almanya û giyan cê pera û giyan cê rehetiyê her tiştê we heye û nê mêrê xwe berdin. Ne wilo ye, ne rast e, kes mala xwe xera nake bi kêfa xwe. Gotin ne mecbûr be dawa berdanê nake û gelek carî mêr jinê berdide. Mamoste Ferha tu nabînê, tu nabêjê hinekî di mêjî de xwe hazirkirîne ji vê tiştê re. Çawa muqarenê dikin navbera rewşa jinê di welat de. Çawa di bin kontrola civakî de ye, di bin kontrola yasayî de ye, di bin kontrola ekonomî de ye, dema ku digihê welatê biyaniyê welatekî belkî bi sedê sala li pêşiya me ne di aliyê yasayê xwe de, di aliyê karê jinê tê de, di aliyê azadiya jinê tê de, di azadiya mirova tê de. Aniha îro em ne behsa weke gotiye em ser azadiya jinê tenê dibêjin. Lê em dibêjin divê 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 civaka nehida, divê civaka em bêjin pêşketî de mêrê Kurd wextê ku tê vê derê berî wê nakê serê xwe de gotiya ha jin hatiye vê derê îro ez wê bûne weke du. Yanî xîlafek besît, xîlafeke hindik Nakokî gelekî biçûçik navbera wa de çêbibê, di berê de amade ye ji vê tiştê re ku bêjî ha tu bûyî wî vê derê xelas nema êdî di bin kontrola min de bê, tê dev ji min berdê yan tê dawa berdanekê yan ev tiştê re. Tu nabînî ev ev el tefkîr el musbeq weke gotî ev ramanên şaş ew nake sedemek sedemê ku kûraniya nakokî çêdibin, pevçûnê çêdibe di navbera jin û mêr de heta ku ew ku ew ew nakokî kûr dibe û digihê berdanê. Tu çawa dibînî? Rast e mamoste yanî ev ev narîn heye yanî min berî niha carekê got ez ê vê gotinê vegerînim jî yanî bi rastî mêrê Kurd wexta ku ji cihê xwe derdikeve ji welatê xwe derdikeve Li şibehê darekê ku wilo rehê xwe kûr bi erdê berdabin û tu wê darê ji wê erdê rake û tu bîne erdek xerîb tu bêje ez ê vê darê li vir de biçînim. Û çiqas ew dar mezin bû rehê wê kûr bin hoqasî zehmet e ku ew dar di wê erda xerîb de şîn bê. Yanî ev girêdan di nav karê min ê mendsa zîraî û şêwirmenda civakî ez wilo dibînim. Ji ber wilo yanî wexta ku mêrê Kurd tê helbet gelek tişta dixesire. Yanî ev tiştê niha hemû me gotin jina Kurd dixesire, mêrê Kurd hê bêtir ji wilo jî dixesire. Çima ji ber ku li welêt ew nav û dengê mêra. Wexta tu bêjî mêr di malê de, di civakê de, di kar de yanî giraniya wî heye. Wî tiştî hemî winda dike. Civaka xwe, mal û milkê xwe, eşîra xwe, malbata xwe her tiştî biçûn didihêlê tê vî welatî. Wexta tê vî welatî ew jin û zarok digihênê ya jî pê re hatine tehsîl tiştî wî nema li vê dinyê ji xeyrî jin û zarokan. Wê çilo pê divê wa biparêze ew jî dev jê bernedin nexasim di serê wî de ye ku li Ewropa azadî heye û jin kare kengî bixwaze dev jê berde xwe berde alîkariya aborî heye wekî din her derfet jê re heye. Ev tirsa wîna dihêli ku gelekî yanî jinê têke bin bin çavê xwe de, bin kontrola xwe de. Çûna wê, derketina wê, çûn û hatina wê yanî usta min mûnakê bêjim jinik berî demkê ji mala xwe re diyabû telefon da min wer hûn dibe. Saet 11 û nîvê şevê bû, saetekê dûrî min bû yanî 80 kîlometrî dûrî bajarê min bû. Û li cadê mayê ez jê dibêjim her her meheta trênê wer cem min dibêje ez gundikî ye dibêje ez meheta trênê nas nakim. Em jê got bipirs bipirs û her wir kerta xwe qut bik wer bêje pere bi min tune ye. Yanî bi yanî wilo tê tê bifikir insanek Çawa pere pêr nînin. Pere pêr Çawa pere pêr nînin. Pere pêr tune. Gotinkê nizane bêje ka meheta trênê li ku ye. Nikare 80 kîlometrî bê cem me û yanî tê piştî piştî ku me ew dît zehmetiyê ku dikişîne pênc salê wê na nikare ji mal derkeve. Nikare zaroka xwe bigihêne medresê. Nikare here civîna wê nî a a medresê ya a ya a rewda zaroka a dê bava. Yanî çima dibêje ez çi dibêjim zilamê min dibêje na ez ê bikim. Tê dernekeve bes li malê û tu hay zaroka he. Sal û nîvekê dermanê nexweşiyê nefsî xwariye. Hê ciwan e tewila emrê xwe de ye. Yanî ev însan çima wê wilo pê bê? Çima wê nere xwe ziman fêr neke? Çima wê nexwîne? Çima wê nedûnestîne? Çima wê bi xwe nebehwer be? Wê karê xwe zarokê xwe nemeşîne? Yanî ev tirsa zilam ku jin û zarok ji destê wî hêlin pir yanî pir dextê li wa bike wa têke bin çavê xwe û ev tişt jî mixabin bi wextê re yanî wek bêje berevaj vedigerî lê yanî bedêla ku wa bin destê xwe dihêle dibin serdestî wî ya jî wek dibêje Dexit dihêle înfîcar çê bibe. Eywa wê rojekê ji roja. Wê biteqe û nema karibû wa têke bin destê xwe. Îja banga min ji hemû mêrê Kurd re û ji jinê Kurd re jî wexta ku hatin welatekî Ewropî, welatekî ku jiyan ji welatê me amintir bû, xweştir bû lê derfetê bidin xwe, rûnê ser jiyana xwe, ser kêmaniyê we, çima wilo çêbû, kî sebeb bû, çi zehmetî bûn, wan zehmetiya di jiyana xwe de hêdî hêdî derxin, jê derbas bin, gavik pêşetir bavên ji bo ku hûn karibin hem hûn serkeftî bin û hem zarokê we serkeftî bin. Yanî ê got fikir ku jin xwe berda wê azad be. Na. Jina Kurd nikare azad be. Nikare azad be heta ku di mejiyê xwe de ne azad be. Divê di mejiyê xwe de û divê civaka me. Yanî civaka me nî Ewropa gelekî pêşketîtir e ji a welêt. Na, ne pêşketîtir e. Hê cîranekî te di malê Kurd di bajarê te de hebin tu di bin çavê we herduka de yî got ne di bin çavê zilamê xwe de be. Hê cihê ku tu herê ew kes dinarin tu çû ku te bi kêr da û stend. Û heta civaka Elman li te dinare tu keseke Kurd e û zanin mejiyê Kurdî çawa ye. Ez nabê mejiyê Kurdî xerab e lê zanin vê kultûrê me çawa ye, dînê me çawa ye, adetê me çawa ne. Got tu bi wa re bide û bistînî weke Elman ew te re didin û distînin tu weke Kurd. Yanî kes bera nebêje ez ê bûm Elman ya ez ê bûm Elman ya filan kesê çûye Ewropa wela bû Ewropî na yanî em dibînin di wî qalibê xwe nî Kurdî de û di civaka xwe nî Kurdî de û têkiliyê me hemû bi civaka me re bi kesê me nî miletê me re yanî serê sedî yek belkî derkeve û karibe xwe wek Elmana bike bes bêtirê kesê me yanî dimînin Kurd û jinê Kurd dimînin wek berê û dimînin di adet û teqalîdê xwe û zarokê xwe fêr dikin û ev tişt ez dikarim bêjim yanî serê 99% jinê Kurd vî karî dikin. Mamosta Ferha yanî niha ma me weke gotî nimûnen anîn ser mêrê ku astengiya jinê xwe çê dikin yan jî bi wan re ne rast in yan jî em dikarin bêjin derfetê nadine wan ku li derve bibînin bes weke tê xuyanîkirin gelek mêr ne wilo ne jî. Yanî gelek mêr hene destê wa destê jinê wa de û hevdû re alîkar in jî û zarokê wa hevdû re ez va zaroka xwe dî dikin û karin jî wî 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 cewê xweş ji wa re peyda bikin da ev zarok serkeftî bin di dibistanê xwe de û gelek jê serkeftine jî. Tu çawa dibînê? Ez bi te re mamoste Recep wexta ku em kêmaniya bêjin em Divê em tiştê tê vekin erê wexta ku em yanî weke em em dibêjin wexta ku nexweşîk hebe ku ew nexweşî neyê teşxîskirin neyê naskirin ku ev filan nexweşiyê tê çawa derman jê re binivîsînin ne wilo ji ber wilo ême em ser êş û azarê yanî miletê xwe û jin û mêr diştexilin ji bo em karibin jê re çareseriyê bibînin. Yani em weke jin û hem yani wek jinê çalakvan û hem jî weke êm ez karê xwe de rengekî pasporî jî karê min heme alîkariya malbatê Kurd in yê ku nikarin alîkariya xwe bikin. Ku ez karibim wana alîkar bikim heta ku ez wana bikînim ser riya rast û wî wextî ez dev ji wan berdim û ev tişt dewleta Elman yani maaşê min dime û karê min ev ê paspor. Û ji bo ku em yanî mafê kesî nexwin bi rastî mêr hene ê ku gelekî têgihiştî û gelekî zanin mêrê Kurd û gelekî malbata xwe diparêzin û alîkariya pîrekê xwe dikin û yanî Gozamê me alîkariya me nekiriba me nikarîbû niha bi hev dûr biba. Rast e me nikarîbû aram di vê mijarê de biaxivin. Em spasiya we dikin tev ku ev tiştekî yanî wek bêje wacib e wexta meriv ji hev dû fêm bike. Ji mafê me yê ji mafê wa yê jî em vî tiştî bikin. Yanî ez malbat me nas dikim weke nimûne yanî bavê zaroka zarok bi zarok du zarokê hînî sê zarokê wa yê li ber wa rûdinê ji sibê heta êvarê derzê wa pêşî wa dike û dibêje wana wê çilo bikin wê çawa derza xwe çêkin û ev çi zehmetiya wa ye û li kû de meselen tiştek ji wan lazim be carna meselen dibistan ji wan dixwazin cihekî praktîkom bibînin Meselen hernê ya herin meselen wexta hinek sefê dihat xilas dikin divê herin ji xwe re karekî fêr bibin ya wilo alîkariya wan dikin badê wa yanî bi taybet ji bo tu zanit malbatê kurdî di gelek mêr meselen li welat xwendevan û jin nexwendevan e. Wekî di kêm heye yanî jin xwendevan bi mêr nexwendevan be kêm heye bes gelek. Mêr xwendevan û jin nexwendevan in. Gelek mêr hene bi rastî nimûne wilo cihê wek vê serbilindiyayê ne. Şehnaziyê ye. Yekê şehnaziyê ye ku alîkariya zarokê xwe û miletê xwe dikin. Heta miletê xwe jî yanî û ev kesê penaberê vê dawiyê hatin dewlet alîkariya penaberê goberê hatin. Helbet wa jî nikarîbû zû bi zû cî bigirin û îş bigirin û xwendinê bibînin. Yanî vê mero alîkariya her tu dike û gelek carî mêr rola wî gelekî serkeftî ye. Yanî vê vê jî ji bîr nekin. Rast e ji ber ku ew ê ez dixwazim wilo ew nimûna ku te gotî û ew teşbîha ku te gotî rastî wekû mêr rayê ku dara ku ji rayê wê nake dihilkin û tê di erdeke dî de, erdeke biyanî de tê çandin, ew problema çêdike lê ew mêr bi xwe jî wextê ku tê bigihê ku jin jî ew dareke birayê xwe ve hatiya li welatekî biyanî hatiye çandin, ew problemê psîkolojî yê weke gotî heger ziman bê, heger têkilî bê, civaka nû bê, dûrî ehlê xwe ket, dûrî cîranê xwe ket, dûrî jiyana xwe û rewşa xwe yî normal ket, hata rewşeke nuh. Ew jî astengiyê dibînê ez dibêjim ku her du bi hevdû re himêzeke germ bidine xwe û têgihiştineke ramanî bidine hevdû û alîkar bin bi hevdû re kanin salek, du, do, sê hino hino li xwe sivik bikin û jiyaneke baş bi hevdû re bi aramî derbas bikin gerek nankokiye ser xwe rakin. Lê ez dibêjim weke niha te kerem kirî û gelek mêr jî ji ber ku wana kar dikir û jin di malê de bûn ew dibînin ew tenê wê zehmetiyê dikişînin û ew temê tenê dûrî karê xwe ketin, tenê dûrî heval û hogirê xwe ketin, dûrî civatê xwe ketin lê mixabin alî dî jî ku meyzênin wê ev hina kokiyê wilo mezin navbera herdika de çênabê. Rastî gelek gelek silav û rêz ji temaşevanên hêja re yê ku ji me re dinivîsênin, yê ku silava ji me re dişiyênin, yê ku pirsên wan jî hene. Niha pirsek rastî çend pirs hatine kirin, min hinek nivîsandin. Yek ji wan e ez dibêjim Alan ku karibin ji me re deynin ser. Mixabin em hemû Tênegiham ez binivîsênim. Yek ji wan dibêje ma ra'ykum bil hurriye al mutlaqa fi Ewropa yanî lil mar'a fi Ewropa. Gelo bes ez dibêjim te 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 bersiv da eno ew azadiya wilo bêceng ya berfereh jinê re nîne li vê derê. Ez dikarim bêjim berûva jî bikim. Heger jin di welat de, heger jin di welatê me de karîbû her ro derkevê cem cîrana xwe, her ro herê karê xwe, her ro belkî diçû tezye, çû serdana, çû cem ehlê xwe, cem heval û hogirê xwe, çû sûka xwe, xiradê xwe tanî, ez dibêjim li vê derê mijara wê gelekî gelekî teng e û gelekî ew e. Li vê derê pirsek ji min tê halê. Gelo di vê xeleka teng de ya ku jina me Kurd ku hatiye penaberiyê û tê de dijî, çima ev dilxirabiye ji nişkê ve çêdibe li cem mêr? Ya ku sedemek yanî sedemê nakokiya ku çêdibe, mijara me rastî ne ser berdanê, mijara me ser jiyanê, ser tundûjiya ku tê ser jinê, ser tundûtûjiya ku tê ser malbata Kurdî ji ber ku tundûtûjî wextê ser kesekî tê de çêdibe peşkê wê nake tên kesên dî, tên zaroka, tên malbatê tevî. Ev dilxirabiya ji nişkê ve çêdibe. Gelo tu çi ser vê nake dibêjî û çiqasî bandoreke wilo xirab dilîzê li ser jiyana wan e? Mamoste Bi taybet ser jinê. Teştexaliya jinikê anî bîra min jinik kurd berî demekê ji min re gotinik digot bi rastî ji ber zimanê kurdî jî gelek devok hene. Pêşî ez tê nekihiştim bes piştre min carek dipirsî got ji min got mamoste min got çi got got zilamê min kumreş e. Min jê re got çi carek dê got zilamê min kumreş e got ez derkevim ez ê herim dikanê ji xwe re tiştekî bêjim û bi telîfonê bi dû min de yê katî kuma te çi kir çend deqê te çêbû tu ev qas yanî piştre ez tê gihiştim got kumreş yanî dilxerab e. Yanî mixabin jina kurd wilo weke ez bawer dikim şalî kurdî heyî dibê teyrê hir bi refê xwe re baş e. Yanî kesê azad ew kesê ku di welatê xwe de be. Yê ku ne di welatê xwe de be ne azad e. Azadî ji Elmana re azadiya wan ye. Azadî pîroz e. Bi çi rengî bi ji wan re pîroz e. Ji ber wa bi taba xwe û bi zanebûna xwe û bi keda xwe bi karê xwe anîne. Lê ji me re wexta ku ez weke jinik kurd. Li gundê dê û bavê xwe gozlê Xwedê da min gundê me ji Erbît bû. Ez wir bûm, ez jiyana min ê herî azad bû li wir. Ji ber ku erda min bû, mala min bû, ez derdiketim nava gundê xwe, min bi xelkê xwe re dida û distend cam û bavê min ji bo min nedigot tu ku ye ya tu bi kê re didî û distîne. Wexta ez hatim vir, rewş nema weke berê ye. Ez jî bi qîza xwe re me wek wexta cam bavê min min re bûm. Ji ber ku gelek tişt hene li vir tiştê ku mero nas neke ji mero re biyanî be mero jê ditirse. Wexta ku jin û mêr tên vir yanî miletê me yê Kurd ji ber ku civak ji wan re beyanî ne her du ji civakê jî ditirsin û ji hev jî ditirsin. Û ew tirsa wan ê ku ji hev tirsin ser hev tirsin. Ser hev tirsin ku hevdu winda bikin. Û mixabin ev tişt bêtir li cem li cem mêr xurttir dibe ji nişkê de. Tev ku li welêt gelek ji wan ne wilo ye. Em li welêt zanin ez serpîreka wî dere îşê xwe û tê dere mala bavê xwe û tê têkiliyê wê her tiştê wê daniştinê wê civakî zane. Bes li vir tim di wê tirsê de ye ku jin mimkin e azad be. Ew azadî jî tiştê ku tirsa miletê me jê çi ye? Azadiya cinsî. Fikra wî di ku derket nema di bin qîza wî ya jina wî na, nema di bin kontrola wî de bi ka wê herî têkilîkê çêke, wê eleqetkê çêke, wê dev jê berde, bê wê çi bibe yanî. Mamosta Ferha Mamosta Ferha qusur efû ke ji kerema te anha pirsek dîn hate kirin û ez bêjim wê ev nake wê vê vê bersivê wê bêhtir zengîn bike. Dibêjin dibe ser kontrolê kilyadî min nivîsand nefsê mijara me de anha got pê diaxivê zanyar dibêje dibe fehm yanî têkhiştina şaş ji azadiyê re ji ji aliyê mêr ve û ji aliyê jinê ve ew ya bêhtirîn dihêlê ku nakokî çêbibe û bêhtir hevdu winda bikin yan jî malbatî xira bikin. Tu çi Yanî têgihiştina şaş ji azadiyê re. Gelo erê ev welatê biyanî azadî tê de heye. Bes ew azadî bi çi rengî tê fêmkirin, çi azadî çi rengî em tê digihin? Yanî vaya dimîne bi rastî dimîne ser kesayetiya her însanekî. Yanî însan çiqasî têgihiştî be weke kurdî em dibêjin dinyadîtî be, danûstandin kiribe wê hevqasî nekeve şaştiya de. Û însan çiqasî di cihê girtî mabe mesela ez bêjim Jinik ya mêrik ji binî çavgirtî bi danûstandin nekiribe û derneketibe ji gundê xwe ya ji bajarê xwe û tiştê wilo nedîtibin wê li vir bêtir têkeve şaşiya. Yanî gelek hene ez carek di vegerim nimûnakê mêrik wê rojê ji yê ku ez bi kar dikim dibêje ez û hevalê xwe bi hevdû re bûn em li dîsko bûn û hevalê min telefona wî lê xist Lê nerî pîreka wî ye. Wê çi bike? Derengî şevê ye, li telîfonê vegere wê dengê muzîka bilind here wê jinayî zanibe ku li dîsko ye, jinayî gotî çênabe te here dîsko û li telîfonê venegerîne wê jinayî hê xerabtir e wê bêje tu li ku bû te li telîfona xwe venegerand saet di duwê şevê ye. Mû pîreka wî me li hevdû nerî. Me li hevdû nerî wilo yanî bi mana çima tu li dîsko ye. Pîreka wî got, Ev taliya heftê got bê ez ê jî herim dîsko. Ez ê telefona pîrekayî bikim û ez û wî herim. Yanî di vir de wexta got tu ji xwe re her tiştî dibînî ji mafê te ye. Çima tu ji pîreka xwe re nabînî ku ji mafê wê ye? Çima pîreka te wexta got derkeve hetanî ku zarokek xwe bigihîne dibistanê û 10 deqa zêde ma tê bêje riya te 10 deqa bû çima te 20 deqa ma û çima tê dimîne heta saet du sê şevê ne. Yanî ev wexta ku yek azadiyê şaş fêm dike. Ne manayê na wela ez azad im ez ê her tiştî bikim yê ku gêncê yanî ciwanê Elman dikin û ji xwe re dibînin maf. Ez kesekî Kurd im, malbata me heye, zarokê me hene, divê ez filan wextî derkevim, filan wextî li vir bim. Zanim mamoste gelek malbat hene, hejmarek ne biçûk e. Yê ku ew alîkariya ku dewlet didiwa tev ku kar nakin, ew wê alîkariyê dibin, mêr dibe ser hesabê wî ye ê bengê dibe û dike lîska ew lîskê otomatîk ê ku hene dike qumar yanî bi wek cem me digotin qumar e. Bi qumarê dide û zarokê xwe û jina xwe bê mesrûf dihêlin. Ne yek û ne du ne sê gelek ji wan. Heta ev tişt li Ewropa hemî jî bela bû berî çend salkî li. Holanda ez ê vê jî bêjim jinên Kurd xwe dan hev û çûn bi hevdûrê hicûmî cihekê ev ê şpîlotêka kirin ê ku perê xwe dikinê û çûn bi dara û bi kevra ku mêva şpîlotêka mêva cihaza bişkînin ji ber ku perê me û zarokê me yê ku dewlet dide me ji bo xwarina me hemû dikeve va. Ev wexta ku însan azadiyê şaş bi kar tîne. Û ez nabêjim nimûne hene wexta ku jin jî şaş bi şaş bi kar tîne lê bi rastî ez gelek malbata nas dikim û ez zû dilivirim hejmara jina gelekî kêmtir e. Û ez civaka me ji her kesê ez ê vê yanî gotina xwe bigihîm dawî her kesê ku niha li me guhdarî dike ez dibêjim yanî ev tiştê ku hûn heqasî mezin dikin û bêjin jina Kurd xwe berdide û jina Kurd diflît û nizan çi dike ev ne rast e. Bira dilê we di cih de be ku jina Kurd ne wekû li hûn dibêjin. Berdan li vir nav civaka Almanî digihe serê 60% ji ê ku jin û mêr bi hev re zewicîne. Ji xeyrî ê ku nezewicîne û dev ji hevdû berdin tev ku zarokê wan hene. Yanî civaka Kurd gelekî dûrî vê hejmarê ye. Tiştê dibe tiştin normal e di welatê me de şer heye, problem hene û ev tiştekî gelekî normal e di haletê wilo de ku berdan ya jî tiştê me yanî ne normal çêbibin bêtir xerab bibin. Rastî berdan hemû civaka de çêdibe. Civakê pêşketî wê paşketî de çêdibe. Di welat de jî çêdibe, di welatê biyanî de çêdibe û em jî Kurd em ne mustesnî ne ji vê tişte ha. Yanî em jî miletek in û tişta hat serê me yan jî di rojane de çêdibe ya dî jî lê mixabin wextê dema yek çendek çendî halatin çêbibin yani weke gotî kês halatin çêbibin timî ji ber ku rastî ev gotina hat timî tê gotin jin hatiye Ewropa xwe berdidê lê em dibînin gelek civatê me yanî bi hevdûre ne û zarokê xwe xweyî dikin û zarokê we îro dibistana de ne û gelek tişt ew bine. Mamosta Can Piya Pîrê dibêje dibê her tişt girêdaye têgihiştinê. Ew dihêlê ku em riya xwe nas bikin, riya şaş û ya neşaş. Ma gelek rastî Mihemed Oso berî kêlîkê pirsek kiribû xweskayê kontrolê karibin ji me re deynin ser. Ji xenî vê pirsê ev nake dibêje xweska hûn telîqatê me bînin rastî em gelekî kêfxweş in bi nivîsandinê we û lê mixabin em nikarin hemiya em li wa vegerînin hûn ê li me bigûrin lê heger pirs nî lo dî hebin Zara Yusuf wî jî pirsek kiribû ku hûn karibin ji me re deynin ser. Yek jê dibêje dibê nojîn dibêje dibê huriya azad yanî azadiya wilo berfireh û ya bêçeng li vê Ewropayê yek jê natirsê lê di welat de bêhtir miho jê ditirsê. Gelo çiqasî rastiya vê nake ye? Bi rastî yanî çawa her tişt sînorê ê azadiyê hene ne? Ez dibêjim azadiya wilo vekirî û bêsînor di civaka hemû de ne rast e û civaka Alman yanî erê yanî milet bêje vê dê cihê azadiyê ye bes ne wilo ye. Ez gelek carî wexta ku ez niha vedigerim welêt di gelek tişta de ez xwe bêtir dibînim azad ji Almanya yanî. Ez ji te nimûne çûçik ez trimbêla xwe dikim parkê de got piçikê hat ser xetê ya ez dervê xetê derket yek ji min dibêje te şaş park kir got te rast kir ba çêtir bû yekî dijî trimbêla xwe li tenişta te danîba. Timî tu dibînî kontrolek ser me heye dextek ser me heye ev qewanînê got dibêjin azadiyê rast e wela. Yani ew tişt ji ber wilo ez dixwazim hê di warê mesela azadiya berfire di azadiya wilo berdayî li vir tune ye hemû tişt bi qanûn e û hemû tişt bi hesab e. Ez ê nimûnakek dibînim di sersala 2015 û 2016 de li Kolnê belkî xelkê hema bihîst tiştek çêbû. Welatê Sûrî bi taybet û ê hinek ji welatê Bakurê Efrîqyayê li Kolnê ketin nav miletê Elman li wê dekê heflak hebû ketin nav xwe û bela xwe jinê Elman xistin. Bi erebî dibêjin teherruş cinsî. Yanî bela xwe li wana xistin bi rengekî gelekî mekruhî û balkêş û ne yek û ne du ne sê gelek. Di vê de de Elmana gotin hê bise. Erê em miletekî azad in, bes em miletekî vî tiştî ser xwe qebûl nakin û em ser jinan jî qebûl nakin. Li cem me qanûn heye. Zanin cem wana qanûn heye, qanûna îqtîsadê heye, qanûna teherûş cinsî heye. Yani ez va tişta bi erebî dibêjim ji ber miletê me jî bêtir bi erebî va tişta zanin. Heta qanûna ku yek mileheqa ê di bike, yek mileheqa hevala xwe ya jî pîreka xwe ya berdaya xwe ya ku berdayê ku mileheqa wî na bike qanûn heye cezê wê na ji 5 meha heta 6 sala mumkin e hebs be. Ve çilo yani ez bêjim wala li vê dekê azadî wilo her tişt berdayê ye. Alman mecbûr bûn ku qanûna xwe a îqtîsadê ji gelek sala zêdî 50 salî guhertin. Ji bo ku ê ku tendurêya ê ku tendetûjiyê ser jinê bi kar tîne bi vî rengî bê cezakirin û têkeve hepsê û cezê xwe bixwe û xelk tê bikin ku mesela ne wilo berdayî ye. Li vir insanê ku zane be ew zane heddê xwe û insan dibe bêtir bi xwe behwe û zane sînorê xwe, zane ev mafê min e û ev mafê xeyrê min e. Û mafê min li vir xelas dibe wexta mafê xeyrê min dest pê dike. Mamosta Ferha saet xweş Alan dibêje dibe ihsaiyatê we hemû şaş in. Kesên gotên vê derê xwe berdidin berê jê re plan çêkirine xetitandine bes lingê we dikeve erda me bêjin ya Almanya ya Ewropa hinceta zilamê xwe dikin yan jî hîn jî gelek jî hene dibêjin di metar de dev ji zilamê xwe berdidin. Tu çi dibêjî? Ez nabêjim Kurtî bi xêra xwe. Got karibê bi kurtî ji ber ku wextê me hinekî ber û dawî diçe em ê çend pirsê temaşevana pirsiv bidin. Ez nabêjim alan ne rast e, ez dibêjim alan rast e. Yekî ku bi 10 sala, jinik ku bi 10 sala ya 20 sala zehmetî ser hatibe kirin û dext ser hatibe kirin û ji her tiştî hatibe herimandin û bigihê cihekî ku karibe wî mafê xwe bi kar bîne, ji ber ku li welatê me jin nikare dawa berdanê bike. Çima wê bi kar neyne? Wala ez jê re silavekê jî dişînim û karibe xwe ji wê tundûtûjiyê xelas bike û karibe xwe azad bike û karibe zarokê xwe jî bi azadî xwedî bike û ji bo ku zarokê wê jî nekevin nefsa wê tengasiyê de. Çima na? Bes jinin jî hene ê ku mumkin e şaş bin jî. Yani ez nabêjim serê sedî sed hemû jin bes ewa ku plan kiriye mana wê na zehmetiyê wê na ji demek dirêj. Ew dibêje hinek jî hene enû ser wan hatiye kirin û plan kirine. Carna belkî ez dibêjim ne tim jî jin carna biryara rast distînê belkî karibin derfetê bêhtir bidin xwe lê tundujîk heye derfet jê re tune ye mixabin. Bil ew salên ku dûrî hevdû ketî û dîsa tiştin çêbûne kiryarin çêbûne ew mêr hevalin jinên Ewropî ji xwe çêkirin yan jinên penaber ji xwe çêkirin yan jin nîdî jî anîne dema ku jin tê vê derê ev biryarê hatên kirin. Lê mebesta me jî ew e ne timî berdan planê çêdibin. Rast e belkî hinek jê planê jî çêdibin. Bes ne hemî halatê berdanê bi planê çêdibin. Vê derê min ji kontrolê xwest Zara İbrahîm pirsek kiribû berî kêlikê xwestka we danîbe ser bi zimanê Kurdî bû. Mixabin çû hingî derfet nebû em bersivê bidin. Lê ez dibêjim mijarên me ê li vê derê hinek hene dibêjin. Ez dibêjim Lazgîn bû danîbû mixabin nav nayê bîra min. Bes pirseke gelekî giring e. Dibêje dibê gelek jin respektê şaş fêm dikin. Û dema mêr respektê ji wa re dike, dema weke kurmancî dibê qedrê wê digire û bihabûna gotina wê li cem wî heye, biryara wê nake bi cî tênê, bi hevdû re alîkar in. Çima ev ji niha respektê şaş fêm dike? Ew dibêje respektê şaş fêm dike. Yani ez karim bêjim mamoste ez karim bêjim wexta ku yek meselen tişkî kesayetiya wî bi wî re çê bibim çê nabe mero bêje her kes wilo ye. Yani ez nikarim bêjim wexta ku piştre ew nerîna wî ye. Yani wexta ew dibîne meselen ku yek respekt ihtiram şaş fêm kiriye nerîna wî ye û piştre ew çilo ihtiramê fêm dike ew jî nerîna wî ye û çawa mafê jinê jî fêm dike nerîna wî ye. Bes wexta ku bi rastî jî wilo be. Jinekê ew tişt neqediran, bes ne manayê na hemû jin naqedirîn ya jinê Kurd wilo ji riya Xwedê ketin wek got dibêjin û hema digihên Ewropa û xwe berdidin. Ma ne piştre ew malbata wê nî zarokê wê nî ku bimînin wê ew xwedî bike. Yani li vê dê nexasim ev bi rastî tiştekî gelekî baş jî ku jin kari li vê dê zarokê xwe xwedî bike ne wek welêt ku zilamê wê ew berdaya wê xwe berda zaroka cem bavê wa bihêl û piştî tê kevin ber destê jin bavê ya ber destê kalik û pîrkê li vir jin kari zarokê xwe xwedî bike û ev tişt nerehet e. Hevalek me hebû bi me re kar dikir komela jiyan de tim ji jinar digot. Wexta dihatin cem me şêwrê ji wan digotin wê zilamê xwe berdabû îja wê tecrüba xwe şexsî digot. Digot biner ku hûn heq ji xwe dernekevin hûn zanibin ku hûn ne gelekî xurt in xwe zilamê xwe bernedin. Ji ber xwedîkirina du zarok û sê zaroka ku ne şeş û heft bin ne tiştekî hesan e li welatê yani li welatê biyanî xwedîkirina zaroka li vî welatî ne hesan e. Yani gelek mesulî jê divê pişt welatê me tu zarokê xwe tî bike, tu birçî bike, tu li waxe tu çawa bike tu kare, bes li vî welatî dewlet ji te qebûl nake. Rojekê zarokê te herin dibistanê ku laşê wa şîn be ya ber çavê wa şîn be ya rûyê wa şîn be, cih di wê telefonê bidin dayra zaroka û malbatê. Ji re dibêjin Jugendamt li vir. Li cem biyaniya miletê me gotibê ji Jugendamt ditirsin ji ber ku zanin çavê xwe ji şaştiyê wa, ji lêdana zarokê wa, ji kêmaniyê wa ku zarok bê defter û kitêb û qelem herin mektebê çavê xwe nagirin û ser her tiştî disekirin. Ji ber wilo ew jin biryarek gelekî xurt distîn wexta ku bêje ez ê bi tenê zarokê xwe xwedî bikim ne biryarên kesan. Zara dibêje dibê mamostan û çima hûn li ser li ser sedemên yan jî ser ramanê nêrî yê ku dihêlê bav û mêr dûrî malbat dûrî hevdû bikeve. Yanî anha gelek mixabin dema yasayên penaberiyê hatin avakirin. Mêr gelekî li vir hiştin û zarokê wa demek dirêj dûrî wa xistin. Gelo ev ev yasayên Ewropî ne ew jî gunehkar in di vê tiştê de? Ev mêjiyên nêr yê ku maf didê yan jî maf didê wî wî kesî ku di vir de bimîne malbata wî dûr bê. Ew jî distê wana ke divê divê nexweşiyê de nîne, di va problema de nînin. Mamoste helbet evana jî sedem in yanî ji bo ku va ev pirsgirêk derdikevin. Bes yanî ez çi bêjim wexta ku ez û mamoste Necah em ser ekranekê vê mijarê helbet em ê em ê bêjin em çi karin bikin ne ji bo malbatê Kurd ji bo mal ji bo malbatê xwe bes em nika yanî em karin bi rengekî ji renga bes ne demek Kurd de ye ku em karibin tesîrê li civaka Elman bikin ya li hikûmeta Elman bikin ku biryara xwe biguherin û bihêlin malbat di meha sê meha dibigên hev. Tişkî de heye helbet wexta ku ew kes hatiye vê tê ne çavgirtî hatiye. Yek wexta ku ji welatê xwe tê her tiştî dide ber çavê xwe û milet yanî gelekî di vî warî de jîr bûyî û zane zane wexta ku bê Elmanya û malbata xwe bihêl wê çiqasî dirêj bike, wê çiqas zehmetî bibîne, gerek tu binere meselen bê rewşa tenî aborî wê çawa be, wê a zarokê te çawa be, wê kî alîkariya wa bike, wê kî wa ji welatkî derbas ki welatkî. Ev tişt heme tu biryarê distînî û ne Elman meselen ya Ewropî biryarê distînin. Ji ber wilo tu mesuliyê tehmûl dike bi dereca pêşî berî ku ev dewairê Elmana wan mesuliyê tehmûl bikin. Û pişt li vir mafê penaberiyê jî gelek rengê wê hene yanî rengek heye dikare malbata xwe bîne, rengek heye tu nikare û rengek jî heye tu ji binî nikare, tu bi xwe nikare li Elmanya bimîne û milet vedigerîne. Niha di vê mehê di berî du roja biryar stendin ku miletê Sûrî îca hêdî hêdî bi şûn divegerînin. Nexasim ew kesê ku berçav dibin û ew kesê ku dikevin şaştiya de û dijî qanûnê Elman dişixulin, niha biryar stendine ku ji serê salê de karibin wa vegerînin welêt. Mumkin e yek bê sê sala bimîne û piştre veger welêt jî û nikaribe malbata xwe bîne. Divê her yek biryara xwe bi rastî bistîne berî ku bike. Mamosta Ferhad Demê me neme ez ê pirsek dawî bikim berî tu çend şîreta jî tu bikê weka şêwirmendeka civakî û. û xibreta te di vî karê ha de lê ev pirsa min e ku ez rastî ez dixwazim ez û te bi hevdû re weke gotî têkilî bikin mişareke kin di vê de wek nêrîna min jî ez bînim wekû got tiştê ku ez dibêjim min û ev mijara me te dît ser bandora penaberiyê li ser malbata kurdî û bi taybet ser jinê û tişta hatin ser. Tu nabînê ji xeynî veqa rewşên xirab, em ê bêjin birçîbûna, penaberiya, testhilata, dûrketina, ev qas hemû ev ev hemû sedem in. Sedem in ku jiyanê nexweş bike, bihêlê ku nakokî çêbê. Lê bêhtirîn ne ew mêjiyê nêra yê ku di her demê de, di her qonaxekê de, di her cihekî de dibînê ku karê jinê bi kar bîne, yanî îstixlal bike. Wê lawaziya rewşa wê îstixlal bike, wê lawaziya laşê wê wek laşê jin cida ye ji laşê mêr, wê lawaziya ku dibînê di feqîrî û perê wê tune û weke gotî pêwendiyê wê zehf in ji xanî heger ji pera re bê heger ji ewê re bê. Çawa dibînê yanî bêhtir ne ino ew mêjî dihêlê wanakê bilivênin di vî alî de ku wênakê bi kar bînin? Yani mamosta mixabin yani ev tiştekî problemek civakî gelekî mezin e û gelekî rehê wê kûr in yani. Yani gon vegerin meselen dîroka xwe mixabin mijara gelekî dirêj e em ê bibînin ku hem dîn tade jinê kiriye. Hem civakê jinê tade jinê kiriye, hem malbatê tade jinê kiriye, hem sîstêma sîstêma ku tê de perwerde bûye tadê lê kiriye. Ev tişt hemû wexta ku dikevin ser hev de û bi ser de jî hê hê meselen rewşê taybet weke niha welatê me rewş rewşa şer û penaberiyê ku bi ser milet de hatiye û feqîriyê û nan tune ku bixwe yanî jin dikê astekê ku bi rastî yanî nema tenê dikê hedê ku xwe berde. Xweberdan çareserîke ji problemekê kinê ya dirêj e, zehmetê ya giran e, dibe belkî dibe yanî çareserî jê re. Bes ku tu bala xwe bidê jinên ku xwe dikujin ya jinên ku tê kuştin ya jinên ku tên kuştin dibêje xwe kuşt. Yanî mixabin di milet di welatê me de ev aya bûye jiyaneke rojane û ev tiştekî bûye gelekî balkêş û yana ez Ferha a ku 27 salê wêna li Ewropayê vî tiştî bala min nedikişand ku ez bêjim ka ez binerim bêm rewşa jina li welatê min çawa ye. Yanî wexta dibêjin wela jin giya Ewropa û bû azad her tişt ji bîr kir ev ne rast e. Em tim û tim bi êş û ajarê azarê miletê xwe bi girêdayî ne, ê malbatê xwe, ê miletê xwe û ê jinê welatê xwe. Û dema telê de gelekî rewşek xerab bi ser jina de hatiye û jin dikê hedê qîz 15 16 salî 17 salî xwe dikuje û ew mixabin ew çekê ku nihaka bi sebeba wê rewşa taybet di her malê de hene û li ber destê her kesî ye ew jî gelekî alîkarî dike ku bi seda çêbûyî dibêje wela bê hemdê xwe sîlah pê diteqiya ev tiştekî ne rast e kes bê hemdê xwe de belkî carekê salkê çêbibe bes ne bi seda çêdibe yanî ev tiştekî bi rastî rewşeka werteyê yanî ne rast e. Baş e mamosta Ferha dawiya xeleka me de em rastî gelekî kêfxweş im tu bûyî mêvana min ez dikarê wilo bi kurtî di gotina te banga xwe cara dî jî kişandewe gihandewe got heger tiştek li cem te hebe dikaribê ji ta meşevana re bêjî. Ez careke din dixwazim bêjim yanî tev her tiştê ku me got sedem çi bê bera ew be. Ez sedem nagê wê hedê ku jin zilm û zorê û tadedariyê bikişîne ji bo ku civak jê razî be. Yanî a baştir ku jin ser jiyana xwe bisekine û ser kesayetiya xwe bisekine, ser malbata xwe bisekine çi bi xêr ji wê re û ji zarokê wê re û wê bike û her tiştê dê bera bavê ji pişt xwe. Û li Ewropa ez dibêjim her jinê derfet gelekî heye û alîkarî gelekî heye ya ku zehmetiyê wê heye kare alîkariyê ji bo xwe û malbata xwe bîne heta ku çareserî hebe wexta ku çareserî jî nebe riyên di hene ku xwe ji tundetûjiyê xilas ke. Û ez her jinekê jî silav dikim ya ku kêmaniyê û tundetûjiyê ser xwe qebûl neke. Baş e, saet xweş. Spas, spas ji te re û ji zanyariyên te re te rastî xeleka me zengîn kir. Û em hêvîdar in ku temaşevanên me hêja îro sûde girtin û demek baş me re derbas kirin. Dawiya xeleka xwe de spasiya mamosta Ferha Xelîl dikim, şêwermenda civakî û spasiya we teva dikim ku we em şopandin di vê saet û nîvekê de. Em spasiya guhdariya we dikin û spasiya rastî nivîsandinê we û pirsê we dikin û em lêborînê dixwazin heger me nikaribûn li hemû pirsa em bersiv bidin û dawiya wê de ez slaviya ez spasiya Peyv TV dikim. Spasiya kak Nasir dikim yê ku ev bi me re amade bû pişt perdê de û heta xelekek din di ez û te hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.